Pirtûka Serok Mesûd Barzanî ya bi navê Bodirokê bi zaravayê kurmancî li Tirkiye ji aliyê weşanxaneya Avestayê ve hat çapkirin. Pirtûka ku berî niha bi çend mehan bi soranî li Kurdistanê hatiye çapkirin, wergera wê ya kurmancî ji aliyê Rojnameger Arîf Zêrevan ve hatiye kirin. Pirtûka Serok Barzanî ya bi navê Bodirokê ne tenê 10-15 salên dawîn ya dîroka Kurdistanê, gelek mijarên nehênî, sir û hevdîtînên dîplomatîk jî eşkere dike yên di sed sala dawîn de. Ji proseya referanduma serxwebûna Kurdistanê bigirin, heta mijarên Kurdistan, Iraq û Rojhilata Navîn, peywendiyên navdewletî, heta bi peymana herêmî ya li dijî Kurdan gelek mijar hatine eşkere kirin. Xwediyê Weşanxaneya Avestayê Abdullah Keskin jî derbarê giringiya Naveroka Pirtûka Bodirokê de raya giştî agahdar kir. Bodirokê ku berî demekê berî çend meha soranî derketibû, vêga jî li vir Kurdiya kurmancî em derdixin çapeke taybet û çapeke normal vêga derket heftiya pêş belav dibe û bawerim di meha pêş de yanî meha hezîranê de Tirkiya wê jî ber bi dawiya me hêve em ê karibin belav bikin. Ev kitêb esas wekû naveroka xwe û ji navê wê jî bira jî belgeyek dîrokî ye tarîxî ye. Ne tenê pêşketinên 10-15 salî dawî nexasin piştî referanduma serbixweyiya Kurdistanê, xulaseya yanî wekî ku te dîroka 100 salê dawî a Kurd û Kurdistanê ye. û gelek diyalog û tiştên peywendiyên dîplomatîk û belgeyên nehênî û gelek tiştê din vê kitêbê de hatine eşkere kirin. Ez bawerim ê nîqaşê li ber gelek tiştan vekê ez pir kêfxweşim ku şexsiyetekî wekî Mesûd Barzanî ku yek ji qehremanê li hengê zarokatiya me bû, îro wekî weşanxane kitêba wî li ba me çap dibe. Di Pirtûka Serok Mesûd Barzanî de hevdîtina wî ya bi Joe Biden re jî cih digire ku wê demê Biden cîgirê Serokê Amerîkayê bûye, niha jî Serokê Amerîkayê. Biden di vê hevdîtina taybet ya bi Serok Barzanî re jê re dibêje wê emrê min û te têra dîtina Kurdistaneke serbixwe bike. Li gorî Abdullah Keskin eşkerekirina van hevdîtinên nehênî rûdaneke gelekî baş e û yekhem care ku aktorekî Kurdan van têkiliyan ên veşartî û nehênî raberî raya giştî ya cîhanê dike. Ew bihêviye ku ev gav destpêkek be. Biden helbet dema ku ev gotin gotî dîsa ne kesekî ji rêzê bû, cîgirê serok bû, vêga serokê Amerîkaya. Yani berê jî me hin tiştê bûya wayî dibihîstin lê bixenata min ev proses gerek ji aliyê Kurda ve heta niha tarîxa me tim ji ê derveyî me ve gelek care ji ê nehezên me tarîxa me nivîsandine. Yani ji seyyahê kevne heta misyonera bigire serbazên ku Kurdistanê dişar de cî girtine falan. Êdî Kurd gereke her tim em dibêjin çima em dest navêjin van mesele, çima em bi xwe tarîxa xwe nanivîsênin. Ez bawerim ev bû mînakek gelek. Baş hê li ciyê din li ser van mesela tiştekî bi detay nehatiye nivîsandin, aktorê herî mühim di vê meselê de ku pêşengiya referandumê dikir ser navê milletê xwe parçeyê xwe hemû nehênî û sirê wê hevdîtinê bi Iraqê re, bi welatên derûdorê ê cîran re, bi Amerîka re, bi welatê din rêkîtiya Ewropa re eşkere nivîsandin. Hevîdarim ev bê destpêkek. Pirtûka Bodirokê ya Serok Mesûd Barzanî piştî çapa kurmancî ya Tirkî jî wê di dawiya meha hezîranê de dîsa ji aliyê Weşanxaneya Avestayê ve bê çapkirin û belav kirin. Herkes zanî tiştê gotin yani Kurdistan parçeyê Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul. Mixabin serbestiya Tirkiye li serî parçeyî hemû Kurda ji zêdetir. Anjî Iraqê kême de